Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê derbarê hewla kuştina Hemîd Îdê kurê Merwan Îdê ku serkirdeyekî Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye û revandina wî daxuyaniyek ji raya giştî re belav kir. Tê de banga serbestberdana Hemîd Îdê û hemû girtî û revandiyan kir. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de wiha gotiye, Hevdemê ku welatiyên Kurd di rewşeke aborî û ewlekarî xerab re derbas dibin, Rêveberiya PYD'ê di astengkirina jiyanê, di riya kiryarên terorî ji revandin û geflêkirinê de berdewam e, da ku welatî di rewşeke ne aram û ne seqamgîr de bijîn. Bûyerên ku bi Hemîd Merwan Îdê, endamê Yekîtî Kurdistanî Sûriye ku li bajarê Amûdê roja 12 Hezîranê ji berdana guleyan û hewla kuştinê û revandina wî re çêbûne, belgeyek û çespandineke ku PYD'ê di siyaseta xwe ya tirsandinê ku dihêle Rojavayê Kurdistanê vala bibe berdewam e. Ev kiryar û binpêkirin jî di demekê de tên, ji ber siyaseta PYD'ê şêniyên deverê ji encama rewşa aborî ya têkçûyî dinalin. ENKS'ê herwiha di daxuyaniya xwe de da zanîn jî ku kiryarên tirsandinê yên ku di dermafê gelê me de têne encamdan tu carî nabin rêgir lê pêşiya kar û xebata ENKS'ê ya siyasî û aştiyane ta bi destxistina danpêdanekê bi mafê gelê Kurd di çarçoveya welatiyekî demokratî û berfireh tê de mafê hemû pêkhateyên parastî be were pêkanîn. ENKS'ê bang li aliyê Amerîkî ku xwediyê hejmûna deverê ye kir ku bi erk û berpirsyaretiya xwe rabe û fişarekê li rêveberiya PYD'ê û QSD'ê bike da ku dest ji van kiryaran berdin, Hemîd Merwan Îdê û hemû girtî û revandiyan serbest berdin. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKS'ê bang li gelê Kurd bi hemû alî û pêkhate û tevgerên xwe yên siyasî, civakî û mafperwerî kir ku di vê qonaxa hestiyar de ya ku Sûriyê bi giştî û deverên Kurdî bi taybetî tê re derbas dibin, bi yekdestî û bi hev re van kiryaran red bikin û riswa bikin.